ده ئیمانوێل ماکرۆن سەرۆکێ فەرەنسا بسەردانەکە فەرمی گەهشتە هەولێرێ پایتەختە هەرێما کوردستانê û ji aliyê Nêçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê ve hata pêşwazî kirin. Makron di hevdîtina xwe de digel Barzanî piştevaniya Fransa bo Herêma Kurdistanê û hêzin pêşmerge te kes kir. Serokê Fransa û serokê Herêma Kurdistanê bi hevra konferanseke rojnamevanî saz kirin. Di vê konferansê de Makron spasiya gelê Kurd û serokê herêmê kir li ser pêşwaziya germ gol wî hatiye kirîn û xuya kir got Fransa di berdewam bê di piştevaniya siyasî, serbazî û kulturî bû Herêma Kurdistanê. Serokê Fransa di pêşekên de a axiftinê xwe de bal kişande ser gef rêxistina terorîstî yê Daeş û daxwaza aştiyê û aramiyên bo Herêma Kurdistanê kir. Ji aliyê xwe ve Nêçîrvan Barzanî ev seredana serokê Fransa bo Herêma Kurdistanê bilind nerxand û bal kişande ser peywendiyên dostaniyê yên Kurdistanê û Fransa. Barzanî spasiya piştevaniya Fransa bo ezmûna demokrasî li Herêma Kurdistanê û Iraqê kir û bal kişande ser rola erênî a serok Makron di aştîkirina peywendiyên Hewlêrê û Bexdadê de di sala 2017 de. Di vê seredanê de serokê Fransa her wiha hevdîtin Mesrûr Barzanî serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê û Rêwaz Faîq seroka Perlemana Kurdistanê re pêk anî. Ji aliyekî din ve Mesûd Barzanî serokê berê Herêma Kurdistanê û serokê Partiya Demokrata Kurdistanî li paregeha xwe pêşwazî Emmanuel Macron serokê Fransa kir. Piştre serokê Fransa hevdîtinek digel malbata şehîd Hocam Sorçî de pêk anî. Her li baregeha Mesûd Barzanî serokê Fransa digel hejmarek ji pêşmergeyên keç civiya. دیەکێ مەها تەباغی دارێ ve bendeke çekdar ya Mêlîsiyên bi ser Tirkiyê ve welatiyekî Kurd Mihemed Cemîl Şêxo yê sî û yek salî li bajarokê Şîyê girtin. Şêxo ji parêzgeha Helebê çûbû min bicê û rêka qaçax re derbasî deverên dibin kontrola çekdaran bibû. Wî peredabû qaçaxçiyan ji bo vegere mala xwe ya li Şîyê û alîkariya bavê xwe nexweş bike. Çekdaran Şêxo girtin û ew birin girtîgeha bajarokê Iraqê û ta niha çare nivîsa wî nediyar e. Di hîjdê tebaxê de grûpeke çekdar welatiyê 56 salî Mihemed Hisên Şêxo li ser rêvebendeke nêzîkî pira çate riya bajarê Ezazê girtin. Welatiyê Kurd bi tuhmeta berê pêwendiyên bi rêveberiya xweser ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Roja dişemê 22 tebaxê Mêlîsên Şurtal Eskeriyê Hêvîn Abdîn Xerîbo ya 20 salî û roja din jî Lîna Zekeriya Îbeş ya 22 salî li gundê Racoyê girtin. Piştî çekdaran 2000 lêreyên Tirkî ji hêvîn standin ew serbest berdan û Lîna jî ji bo girtîgeha Maratayê hate birin. Di 24 tebaxê de Mêlîsiyên Şurtal mabata bi hevkariya welatiyê bi navê İmad Ehmed Bu'bo yê 35 salî, Farûq Henan Kosra yê 56 salî li gundê Şêxutka û Mustafa Mehmûd Mustafa yê 46 salî ji gundê Amara girtin. Ew Mêlîs 1500 lêreyên Tirkî weke fidyeyê ji her yekî dixwaze tago wan berdin. Di 24 tebaxê de piştî du rojan ji vegera ciwanê bi navê Mehmûd Reşîd Murad ji Helebê bo bajarokê Çîndirîsê grûpeke çekdar bi şev çavdêriya malê kirin û li dawiyê ew li gundê Keferseferê girtin û ew birin cihekî nediyar. Ji destpêka meha tebaxê de pere firaxên paqîrî mobîl ji zêdetirî 20 dikan û malên gundê Gemrokê hatin dizîn. Tiştên hatine dizîn derdora 5 milyon lêreyên Sûrî, 4 milyon lêreyên Sûrî û 3 milyon lêreyên Sûrî yên sê welatiyan in. Xelkên gund ji tirsa diziyê reş bi şev ranazên. Têzanîn got ew gund dibin kontrola Mêlîsiyên Lîwa Siqûr Şemal de ye. Mêlîsiyên li Cebhe Şamiyê yên gundê Tirindê kontrol kirin ji ber her carekê hektarek erd li derdora kanalên avê were avdan 6000 lêreyên Sûrî weke paş disepînin. Çekdarên Firqeyê Sultan Murad li ser rêvebenda nêzîkî gundê Îstêra li ser her turumbêlekê ve bi aliyê Çemê Efrînê ve derbas bibe 10 lêreyên Tirkî paç jê distîne.
لگور زانیاریان کەسنە ناس دەستێ سبهیرە خۆبەردانە مالا عساف عباس یێلتا خابۆتانها کۆبانێ و بکێرە ئەو هەفژی ناویرۆکەن حەسەن مستۆ کوشتنا هەروەها زارۆکاوانیا 8 ساڵیژی گران بریندار بووە ئەو زارۆکش بەر بریناوی یا مەترسیدارش بۆ نەخۆشخانەیە من بجێ هاتیە بە گوهستن عساف خۆش گوندێ قەچک هێرۆش هەلاتێ کۆبانەیە ئەو 35 ساڵی بوو و باوێ 5 زارۆکان بوو و دکاناویە پەرەگوهەران هەبوو تانها کوژەر نەهاتیە ناسکردن و سەدەمین کوشتنێژی نەدیارن ئەساییش هات نەجهێ بوو یاری و دەست برێکارن پێوەستی کردن داگۆ کوژەر و سەدەمێ کوشتنێ ناس بکن دهل ئەلمانیا باژارێک خلێسن کرێخن شاهیا بەلافکردنا خەلاتان ئافستەفالا کۆبانەیە ناودەولەتی کورتی فیلمان هات سازکردن دوێ فستەفالێدا بێتری 100 فیلمان بوو کۆمیتا بەبژارتنا فیلمان هاتە پێشکەش پشتی دەرباس بوونە فیلمان دگەلک قۆناغاڕا کۆمیتا بەبژارتنێ تەنێ 22 فیلم بۆ بەشدارکردنێ دوێ فستەفالێدا قبول کردن ئەو ژیل سەر بنگەها بلندایە کوایلەتی دەعالیە چیرۆک دەرهێنان وێنەکێشان میوزیک دراما ئەکتور و گەلک ئالیندن وان 22 فیلمان گەهشتنە داویێژی سەر سێ جووران پێک هاتبوون ئەوژی دوکومەنتاری ئینیمێشن و ڕۆمانی هەب ji gelek welatan û bi gelek zimanan bûn bi zimanê Kurdî û zimanê beyanî jî hebûn piştî hevrekî û rêkaberî di navbera filmin bejdar da di dawiyê de 7 filman xelat wergirtibûn û filmek jî weke amaje pê hatibû kirîn di şahiya belavkirina xelatan de honermendên Kurd Birader û Zubêr Salih û Caniyar Kobanî û gelek honermendên dî û hezkiriyên sînema jî bejdar bibû. Roja yekşemên navenda Berlînê piştî xwepîşandanekê li dijî daxistinê li Berlînê heştê kes hatine girtin. Xwepîşandanan ji aliyê komeke çalakvanin dijî daxistinê ve hatibû rêkxistin. Di dîmenan de xuya bû got xwepîşanderan hewl didan got zincîrên polîsan derbas bikin da got bigihine qada Alexanderplatz. Her wiha xwepîşanderan posterên hilbijardinê xerab dikirin û dirûşmeyên dijî daxistinê li ser dinivîsandin weke azad bê lanetil faşismî bê. Hêjayî gotinê ye got xwepîşandana li Berlînê duwemîn roj li pey heva. Gotê da 108 xwepîşander di pîşodanan dawiya heftiyê da hatine girtin. Roja yekşemê li bajarê Mîlano Îtalyayê agirekî mezin tewerekî neştecihbûnê ket. Got 16 qatan pêk tê sedema şewatê hîn nediyara xelkin êvê bûyerî dîtin gotin got avahî ji neştecihan hate vala kirin dîmenin got belavbûna şewtandina tevahiya qatin avahiyê bi navê Torî de Moro nîşan dan ji ber dijwariya agir cam û parçe ji avahiyê hatine avêtin stûneke mezin a dûmena reş avahiyê betonî bi dûrî çend kîlometran dihate dîtin pelin agir bi qasî sê demjimêran di hundirwê avahiyê de berdewam kirin piştre bi dehan tîmên agirkujiyê ambulansan hatin bo kontrolkirina agir.